Belê guhdar temaşevanên hêja niha jê me nivîsa Fehîm Işık ku di rojnameya Welat de nivîsandiye bînin ser ekranên me ew jî bi taybetî balê dişkişîne ser desthilatiya AKP-MHP ya faşîst. Dewleta Osmanî ji damezrandina xwe heta hilweşînê hemû cîhan daye ber bayê zilma xwe. Bi talan û qetlîaman hatine naskirin. Heta tam dema hilweşandina dewletê de jenosayda herî mezin pêk anîne. Bi destê Îtihad Terakiya nîjadperestên Tirk milyon û nîvek Ermenî û Suryanî hatine qetilkirin, dest danîne hemû mal û milkên wan. Ev kevneşopî piştî damezrandina komarê jî neguheriye. Navê dewletê guheriye bûye Tirkiye lê taybetmendiyên Tirkbûnê wek xwe mane. Kurd li hemberî vê hovîtiyê serî netewand, bi dehan car serî hilda. Her car Kurd ketin ber qetlîam û talanên Tirkên hov û nîjadperest. Ev hovîtiya li dijî gelê Kurd heta niha jî berdewam e. Dewleta Tirk van hovîtiyan bi rêya hin saziyên xwe yên taybet pêk anî. Ev sazî ne tenê bi karmendên dewletê re, her wiha bi çete û mafyayan re jî xebitîn. Piştî ku di sala 1984 an de Kurd dest bi şerê çekdarî kirin, şerê li dijî Kurdan jî bi rêya wan çete û mafyayan bi rê ve birin. Ev yek di heyama Çîlerê de sedan caran eşkere bûn. Mehmet Arê wezîrê Çîler bi rêya çete û mafyayan danûstandina maddeyên hişbir pêk anî. Ev danûstandin hem ji bo fînansmanê şerê qirêj bi kar anîn hem jî xwe îhya kirin. Ev saleke Sedat Peker hin îtirafan dike. Berê îtirafên xwe bi vîdyoyan raberî gel dikir. Niha li ser Twitterê dinivîse, Eşkere ye ku kevneşopa talankirinê di heyama Erdogan de jî neguheriye. Ew jî sîstema xwe li ser esasên taybetmendiyên tirkbûnê daniye. Sosa vê heyamê jî misilmanî ye. Belê, hin tiştên ku Sedat Peker behs dike berê jî dihat zanîn. Lê ya nû ev e ku Sedat Peker rasterast ji hundir diaxive. Cih bi cih behsa bûyeran dike. Ji xwe bi gotinên xwe rola xwe jî eşkere dike. Ango dibêje ez jî ne paqij im sûcdar im. Tiştê eceb li hember van îtirafên Sedat Peker tenê ne desthilatdarî bêdeng e, her wiha aliyekî berfireh ya muxalefetê jî îtirafên Sedat Peker nabînin. Yên xwe xwediyê dewletê dibînin çi li desthilatdariyê bin çi li muxalefetê bin dijî peymana Tirkbûnê tevnagerin. Osmanî bi vê qirêjiyê xwe gihand heyama hilweşînê. Dema hilweşiya dehan gel ji bandora Osmanî filitîn. Ew Osmaniya ku xwe bi talan û qetlîaman ji Asyaya Navîn gihandibû ber deriyên Ewropayê jî tenê bi Anatolyayê û Bakurê Kurdistanê razî bû, dawî li xwe anî. Kiryarên ku niha pêk tên ji heyama hilweşînê ya Osmaniyê jî xirabtir in. Çi kesên ku di desthilatdariyê de cih digirin paqij nemane, çi kesên ku bi desthilatdariyê re tevgeriyane ji qirêjiyê bêpar nemane. Bêguman ew ê dawî li vê qirêjiyê jî were. Lê divê em bizanibin, ew ên dawî li vê qirêjiyê bînin ne ew ên kesên sûcdar in. Sûcdar tenê qirêjiyê diparêzin, rê ji bo qirêjiyê nû vedikin. Divê mazlûm û mexdûr vê yekê bizanibin û bi gor vê yekê tevbigerin.